Serî de xêrhatina we kin ji bona cejna çarşemba serê Nîsanê yanî ku tê naskirinê çarşemba sor. Di serî de em li heme civaka yanî li heme Kurda taybet jî civaka Êzîdî em pîroz kin û li her kesê ku aşqê azadiyê her kesê ku îro karîbe li ber xwe bidê heta roja îro jî wekî civaka Êzîdî wekî şervanên ku îro çeperê şer de şerkina li wan jî pîroz kin. Wekî tiqûsê û çandê ola Êzdatî ji bo çarşemba sor, çarşemba serê Nîsanê em bêjinê de heftiya yekemîn bi hesabê yanî ê ê şerqî yanî hesabê kurdî tê pîrozkirin. Beriya wê jî em jî hazirtiyê xwe kin, em wekî civaka Êzîdî hazirtiyê vê çarşembê kin. Wextî em vegerin dîroka vê cejnê hinkî divê em bi dîrokê paş de vegerin. Gava em bijîn kewna dinyayê hat bû çêkirin, çilo dinya hemê av bû yanî tiştek tê de nebû kewna dinyayê di heft roja de hatibû çêkirin yanî li gorî yanî li gorî bîr û behweriyê civaka Êzidî yanî dinya di heft roja de av bûye sebtê dest pê kiriye heta çarşemê ku temam bûye di va her heft roja de de yanî heft milyaket peya bûne erdê da wan de jî em bêjin Tawisî Melek yanî reîsê milyaketa bû îzin Xwedê Teala daye ku peya be erdê yanî vê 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 gerdûnê vê cîhanê bê bê cemdandin bibê ax bibê av bibê dar yanî her tişt di vê kewnî de çê bibe. Di vir de jî em jî wekî ola Êzdatî wateya hêka ku em kelînên di meha Nîsane dê ku berî dinya hemê av bû tiştik tê de nebû. Niha her tiştê ser rûyê erdê bi dereca cemdandinê ya sarbûnê bihtir yanî heta hev dikirê yanî hişk bê. Bes hêk tenê bi dereca germbûnê yanî dereca ku av av kelê ti hêkê xwe xê nav avê de ew hêk Kelê zerkayê başqe bi spîkayê başqe ev jî tê kewna dinyayê got Tawusî Melek paya bûye erdê kewna dinyayê ava kiriye dinya hatiye cemdandinê. Jixwe em bêjin meha Nîsanê em bêjin bûka salê yanî çima di vê mehê de yanî heta zewac jî nayê kirinê yanî wekî ola Zîdatî belkî hemû behweriyê dijî yanî meha Nîsanê de bûka naguhazin. Ji ber çi bêjin Nîsan bûka saliya yanî di meha Nîsanê de hemê geyayê ku di ser wê erdê şîn bûne di wê mehê de berhemê xwe din wê demê kulîlk derkevin yanî her geyakî ku li ser wê erdê bi dibînê kulîlkê kesk û sor û zer û şîn û xwtê ku tu li biharê yanî tu li xwezayê tu meyzekê her hemî rengê wê di wir de ne di meha Nîsanê de ne jî pê re jî em bêjin yanî kulîça ji xwe genim yanî Genim wextê ku bê ervan em jî çêkin yanî em bijin ew jî îman e yanî çilo îmana me tê bi Xwedê û Tawusî Melek yanî wextê ku însan ka karibe xwe jiyan bike helbet tiştik hebe divê berdewam bike bixwê bê karibê xwe berdewam bike yanî em jî bêjin ji bo kulîça em çêkin em bijin îman e îmana me pê tê wekî di jî ya ji xwe ew jî şêranî yanî ew şîraniya eydê ye wekî tiqûsê wê jî Yanî ji duşembê heta yanî yanî heftiya ku kevê meha heftiya yekemîn ku kevê meha Nîsanê bi hesabê kurdî em dest bi hazirtiya eydê kin em yanî em kulîçê xwe çêkin em hêkê xwe çêkin em hazirtiyê kin. Yanî her malbatka êzîdî li gorî derfetê xwe li gorî îmkaniyê xwe çêke heta yanî vê mehê de yanî wek serbirkê ku bê gurandin jî ew jî wekî xêrkê dê yanî her kes ji wê xêrê xwe Wekî dijî meselen tiqûsê me yê olî hene meselen em ziyareta goristanê miriyê xwe kin roja sêşembê ji ber ku yanî civaka ti cara jî em miriyê xwe bêbehr nehêlin. Roja sêşembê her kes li ser mezarê miriyê xwe kom bê her kesî yanî xêra xwe bê, hêkê xwe bê, kulîçê xwe bê, fêkê xwe bê li wê derê hemû tişt tê komkirinê Û çend însan li wê derê hene li wan wek hevî tê behrkirinê ji hêka, ji kulîça, ji fêkî yanî hemû tişt tê pîrozkirinê. Ji xwe roja çarşembê em bijin roja cejnê ye. Di roja cejnê de ziyareta malbata tê kirin yekî ku dilê wî ji hev mabe, dilmanî di navbera wan de be di wê rojê de yanî kes nî ku xwazî bin silhê di navbera wan bikin yanî her du malbata li hev tînin. Wekî di jî em karin behsa civaka Êzidî yanî bihtir ev jî yanî belkî niha em wek beşê Rojava em li gorî adat û teqalîda em pîroz kin. Lê em bêjin wextê ku li bêhtir Lalişa Nûranî tê pîrozkirin wê derê êvara cejnê çira li Lalişê tên pêxistinê ava zimzim kehniya spî yanî her kes çê wê derê adat û teqalidê xwe û tiqûsê xwe yê dînî pêk tînê. Heta roja yanî êvara çarşembe êvara cejnê belkî geliyê Lalişê de hemû jî çira tên pêxistinê. Em e jî wekî meselen Êzîdiyê ê li Rojava me yên Êzîdiyê gor Tirkî me in cihê ku Êzîdî lê li gorî derfetê xwe li gorî îmkanî xwe jî em cejnê xwe pîroz dikin yanî beriya vê jî meha meha Adarê jî 25 ê meha Adarê em bêjin ew jî yanî ne em bêjin ne wekî cejnekî temam bû bêjin bêjin basimbar ew tayê sohr û spî gava ku em xin destê xwe ew jî meha Adarê çêbê ew jî tê maneya tayê sohr û spî gava ku yanî qalbê Adem çêbû kewna dinyayê çêbû ku rih ket qalbê Adem de yanî ew xwîna ku ketî qalbê Adem de ew rih bû ew tayê spî jî tê nîşana aşîtiyê yanî vê vê wateyê civaka Êzidî heme cejnê xwe bi xwezayî re pîroz kir yanî her her tişt cejnikî her cejnikî me ku heye di mehkê de tê pîrozkirin û meha Nîsanê jî ji xwe her kesanê destpêka biharê û cem civaka Êzidî mehka muqedesa wek me gotî ne zewac tê de bê ne yanî bûka salê heta dayik jî di mala xwe de li adat û teqalîdê xwe em rê û resmê xwe em ê em ê olî pêk tînin ji bo ne yanî çilo me jî ji ê ji dê û bavê xwe girtiye me ji kalkê xwe bapîrê xwe girtiye em jî xwazin va rê resmê xwe hêdî hêdî em jî bi zarokê xwe bidin naskirin. Ji bo dema pêş de zarokê me jî karîbin va rê risma pêk bên ji bo na ku ew jî ola xwe ji bîr nekin, adatê xwe, tiqûsê xwe yê olî ku ji bîr nekin. Bi ser vê esasî em jî wek civaka Êzîdî çarşemba serê Nîsanê em pîroz dikin. Em wek gotê nas dikin çarşemba sor ji xwe hêkê me jî em hêka wexta ku em halo em rengereng kin em bi rengê kulîlkê biharê em reng kin. Ser wî esasî heta nî ji me bê jî em ê civaka xwe biparêzin, em ê ola xwe biparêzin. Çiqasî ferman jî hatine serê me lê heta roja îro yanî me gotiye çiqas ji destê me hatiye jî me li rê û resmê xwe yê olî, me kulturê xwe, zimanê xwe yê dayikê ku ew jî bingeha esasî yanî ya kurdîtiye jî ew zimanê ku dayikê me yê kurd tev de parastine me jî ew ziman parastî heta roja îro. Û em jî em ê zarokê xwe ser vê esasî perwerde bikin ji bo ola xwe ji bîr nekin, ji bo zimanê xwe ji bîr nekin, zimanê dayikê ji bo em bêjin gava ku behsa Lalşa Nûranî tê kirinê helbet ev zarok dipirsin gelo ma Lalşa Nûranî çi em jî ji wan re din xweyakirinê yanî heca êzidiya yanî kesê êzidî got çê Lalşa Nûranî got kehniya spî ava zimzim Li wê derê cihê pîroz in yanî tê helalkirinê dua ji xwe dike li ber şexs û weliyê li wê derê dua dike bêje me biparêzê me û her kesê ku her kesê dora me hemû ol û civaka biparêzê wextê ku em dua kin em ne ji xwe re teve dua kin em bê ya Xwedê û tawsê me rik me û cîhanê tev de biparêzê yanî ji her kesî re em dua kin ji bona ku Xwedê Xwedê û tawsê me rik duayê me qebûl bike em jî li gorî vê Li vê olê û li gorî va rê û resmê xwe em civaka xwe yê Êzidî carka dê em cejna Çarşemba Sor em li wan pîroz bikin. Hêviya me jî ew e ev cejnê me ev rê û resmê me bibin wesîlek ku kesê ku koçber bûye ser erdê xwe kesê ku îro ji derveyê welatê xwe ye carka dê li welatê xwe vegere û cejnê xwe û resmê xwe yê olî li ser a xwe xwe pîroz bike.